Êvara xêr. Min got çend rojekê xwe rehet bike belkî alemê min aciz bûye ez naştexlim. Lê wallah elazîm ez nema xwe digirim. Na wallah. Miro tiştekî xwar ne ser rê bibînê. Yani heke tiştek ji min newê jî taliya paşî wê di dilê xwe de wê di mîjiyê xwe de wê istinkara wê nabikê û şerê wê bikê. Welew welew di xew de jî bê. Hemû xwe nagirê. Eh خيمة الحرب خيمة الحرب سبحان الله چه مصطلح چه تعبیر yani zamanê cahiliye de jî yani haro nebû. Dûnû wî çaxî ko nebûn. Belkî gotibana Madarib Ebî Leheb û Ebî Cehel û û Heccac bin Yusuf Seqefî û ew ew wilo ew sufaha. Wilo xêmê sufaha ana. Lê taliya paşî bo çi hêviyê ji dijmin dike? Yani gava ku te berxa xwe tenê çolekê girê bidê û gur werê bixwê. Mane gur xwe teala gur xuliqandiye ew tibî wî wilo. Îzin gazin ji gur nabe gazin ji xwe berxê dibê. Gotiriya xwe bike devê mêrda mihove bidê gazin ji mar nabe. Rabbil alemî wilo xuliqandiye û jehre û Gerek mo behsa neke û gazin dê vane çima halûtine û ev dijmin roja roja. Dijmin sufaha en ew بالمقابل هەکە گازن بێ هەکەر هیڤی بێ هەکەر چ بێ ئەمێژ خوا بکەن ji aliyê xwe bikin. Ew zurt û tehdîd û weîda din em ê qesedê tine bikin ji nizalkûdê heta bike sêmalka newlo île sêmalka yan ji ber ku sêmalka jî nas kirina heta bi zaxo heta ew qizdawa ne qesediya zanin ku qeseda nema dem ji bo hikûmeta Şamê re hikûmeta Sûrî re qesda wan niyeta wan ne qesediya bilakis çaxê ku qesedê li ser hukm heyî ew wa şekala qesediya maç dikir wa serê xwe tewandin wa destê xwe ku me ji bo pê ve kes nîne ji ber ku menfîeta wa dwa hebû na dana wana maaşê wa û bajarê wana paqiş kirin kortkê şarê me weke çala bûn çûn bajarê Reqayê Minbicê û dêrên Zakûdê ji wa re kirin mustişfe çêkirin medrese çêkirin hedîqe çêkirin hingî ew wa şekalê qesedê maç dikirin û pîrekê wa ji qesedê re dare birtin îdiya ew zanin îro qesedê tev li hikûmetê bû vê yekê çi dikin ev ê ku muelimê wayî ku watherikênê ev xwe exbiya en sufaha Gotiye halo bêje deqena miletê Kurd ev partî dî ev şe'b xwe bêje bê ebu me çê de lo dijminê qesedê ne lo me çê de wallah qesedê mala ciya mexra kiriye dihame bila wa tune bikin bila wa bin deqena milet anî bêje bêxem nakî. Wala wexta zamanê qesedê û yani siyaseta qesedê û heta weke niha jî ez gelek nuqata ez pê re muxtelif û ne pê re bûm. Beynema hedefê ve ne qesedê qesedê weke me got ev hikûmetê binema hedefê wa Kurd. Miletê Kurd. Da ew مناطقê Kurda malûm ew jî xeyratê wê hene naftê wa ew ê wana başûrê Kurdistanê Tirka û Îran dikê û nakê nikarê ku hemû jî nîvekî yê destê destê xwe de û hemû ji xwe re bin va xeyrata wana hedefê wa mastera hedefê wa miletê Kurd hedefê wa xortê Kurd in ne qesedê û ne tiştek ew zanin ku qeseda ha hikûmetê ew ew na hikûmet Vêce ez ê çi bêjim ya شباب الكرد اتحدوا gelî xortê Kurd dest bi dest bidin hev û bibin yek bina na tu quwê û bêje em quwetin em partîna em etrafin em mecmûana çi askerî bê çi ê siyasî bê biya wana nekin biya wan nekin îtirafê jî wan nekin wele bidin hevdû û bilanî ti fikra ti hizba ti navê dîtir di mîjiyê we de nebin ne ne navê qaida ne yê seroka ne yê zeîma ne yê partiya ne yê tiştekî ji xeyrî Kurd û Kurdistanê tê. Hûn Kurd kurê Kurdan e vî navî vî navî bixin mîjiyê xwe de û aqlê xwe de û demîrê xwe de û tifinga we bira hezir bê Allah xwe. Weke me got qesede tevlî hikûmetê bû. Û ev qa partiyê dîtir jî xwe. Weke mesela yek dosyeyeka xortekî dan û eyla mezin jî bû. Ê eyla bayê dî jî mezin e. Wê çi bike nikare anî heyfa wî lê an herin ser re werin ew bikin. Û kuro wallah elazîm suncê vî lo mana hingî cirrah vî nexweş e hingî teşqe çiye lo naxwe wallah ne suncê wî be na me qebûl nedikirin. Aha deqelej mes'ûliyê bazdê. Ev xa partiyê henê ku ew jî anha çi dibêjin la mebsût in ha. Fikra we ye ku em dibêjin walla weke hinka sala ewil. Wê qesedê çê, apûçî wê çê, vê co ereb in, em wa yek in, berê wextekî em tehalifê de bûn, birayê hev bûn, eşair û em jî kirasê me û destmal û agalê me û girêfatê me û em jî ne insane yanî şirîr in, em jî silmî ne ew in û aqlê me heye û em ê nûkanê vê jî tehalifê jî bikin. Ew jî niha wilo vê jî dibêjin dirdê qesedê ne. Lê nikarin tişkî bikin, faşil in. Faşil in, tişkî cima nîna. Wisa ma wala hevalekî wa mesûlekî wana kurê xwe sinet kir û rabin ve cewab wa kirasa kewî kin û wê bata patrona kewî kin û girê fata wê wa cêbê wa perê wa zehfin wê harin wê Allah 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 wala yekî şîranî ke kurê xwe re kir wê harin şixulê wa jî ev gelî xorta ittehîdû bibin yek dest bi dest bidin hev ji bo xatirê xwe û kerameta xwe Ez bêjime wa. Ti zeîm. Ne raje ti ne raje tu beyrax. Ne bila navê ti zeîmî nebak. Ti hezaba nebat rab şînekin ewil ki Kurdî tê xweş. Bes bila Kurd tenê. Ne raje ti ala jî. Xel Kurda nas dikê. Wala ev Kurd in û zimanê wa heye û hazir bin. Muamerek mezin heye. Ji Îranê û ji Tirkan. Dixwazin vê qurşkê re Nîvê Kurdistanê çû ji aliyê Silêmaniyê re ew giha Îranê. Dixwazin vê dere derbasî vî nîvê dî jî bin. Xelas. Wê yanî bikine sandawîş yani bipêçin. Mane ku wilo çê bû Xwedê nikê û çê nabêje inşallah. Badem kî un hena. Badem kî xort hena. Izna Xwedê çê nabê. Û ev ceban in. Ev sufeha ceban in. Ferz e wilo direyên. Taliya paşî ne müsteedin xwe bidin kuştiş bir xetî ne tiştekî lê ne mebde wara heye, ne dîn wara heye, ne ne keramet vayê wilo ra. Em eşîr û em zalçina eşîrê ji halê çi. Dûvra ev wexta her yekê navê eşîrê ew dikin. Bila talî nebêjin wala ev teserrufatê ferdî na an ev hinekin em îtirafê bo nakin. Haka rast e wilo. Û ew qismê dîtir hûn evê ku anî xwe hesab dikin nûbela yê we eşîra bêjin bi qîma me ji we re nayê û bi navê eşîra bakin vê tişta anî û dijminaya Kurda bikin. Wexta ku dey nakin îzin tev de şirîkê hev dûne bez ema û xwe nadine pêş diqina yanî rokê karibin enu herin û werin û hîla bikin yayî name da. Xwe tehl nakin. Hemû yekin mebdeê wa yeka mebdeê wa yeka ya emî mebdeê wa yeka dijmin ji roja roj da. Sîqeta we wa newê. We tê çawa çi? Bawerî û biratî û demokratî û nizanim çi tiştî û vir de wê de û çi bi serê me kir. Xîretî şebabê Kurd e kuştin. Şehîd kirin bi xiyanetê û bi xedirê wana. Ka bila hemû nehesab wan. Xelî darî bara. Va tişta bixin. Vêca emanet gelî xorta. Gava ku ku çê bû bingah we bingah çêkir. Ne kon. Ne kosta kon kostê xwe de bimînin. Pêşiya wan nada. Konce kon konê ezayê ne yê sinet nebiyê ne. Wilo çêbû qenc bawer bin. Ji Wanê, ji Diyarbekir, ji Esfehanê, ji Mehabadê xortê xwe li bidin hev. Ji Başûr, ji Bakur, ji hemû deran. Biz hemû kurd bin kedanî. Paş xwe hebin û biya va partî va partîka bigerin. Heta ku bavê wa wa partiya dem bêya bû xwe nakim. Qusûrê ev bike me'al esef hûn hemû hatine qeşandin. Siba û nêmirin mêne em û zarokê me em qebûl nakin kes me tune bike û îhana me bike û kerameta me bin bin piya bike. Eh. Xwedê hema hema ev bû min ji we re got. Nema ku dinyaya hinek bê ne fitneya bê maşa Allah ya ma fitneya ka herin konê sinet nebiyê konê herbê herin ev seklên ew ne fitne ne ji xwe bûlina. Ya اول فتنه تكين او بكن بركي نجوا مسؤولين ما فانا وبيجن بينا بعد شنكن وهم ناكي ونشتغل وخبرنا نبيجن او الله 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 كل هل عندك هل ما بسكن هيك إليش مبكي يجي تبيجي بيرونا رونا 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 كارفي بسكن حيدا حرفي بسكن اجي سكن يكسب تاكيد كبي بيجي يكو باز دي بي بسكنا كل كارفي بكرز الحالي خو سكن يا كسر ايه ابو وديه ما زاج يعني زاج. Ya wala Kurd newrû bû kuro. Kuro va partîkê faşilî. Ku xelkê çêkir. Kuro fêt nakin kuro ya vî ezma henê da vê cawê. Ya qeseme billah eybe miro cileka paqijî xwe bike. Te halo alim vê zilmê vê tedayî mod kê qeseme billah lazim e tedî insan her amelekê cilekê wê heye. Cilê şixul hene. Cilê ku alim çûne paleyê cilê wah bûn. Yê şivana cilê wah bûn. Gavat bû ezîmet û ewna a xem nake kirasê spîr xwe bike û girêfata û bedla wana ew çi ku yê ezîmetê ya. Cihê şer hebû. Li vê mesela cihê mexzena û cihê fîşeka û tişmişta wana û tedî ku zend û bendê badayî û yani eybe yani ji xwe em cilê paqij dixwetin patronê kewîkirê xwe dikin û riha xwe dixsînin. Wallah elazim eybe ji me re. Billah elazim eybe ji me re. Tişvî miletê hatiye. Yani yekî ça wereqê kureç le'net tew ça wereqê te barê wa perê tê berkate şkuya eyna. Perê perê ezîtiyê na. In wallah xela eleqê na. Kabla zilamê qenc ku xilas bûn dora te ya wallah wê ê zanê û derpê jî tekin. Bes hêjî zilamê qenc hene. Hêjî kurdê qenc hene. Ku te tihemênin te û malê te û meşarî'ê te tihemênin. Bira. Kabla kesê mêr nemênin wê wiliş te girin. Wallah derpê jî tine hene ji te re. Ez ê wilo israr bikim çûçik jî bêje. Yekî feqîr ji xwe re kum difirotin. Pîreka wî ne vatayê nexşa ew kumik çê dikirin û wa gunda digiran ji xwe re difirotin. Çantekê wî na kumî hemû tê de navê cewlo kes û sor û şîn û zer û spî û elwan çê dikirin pîrekayî mehli bû bereketa Xwedê. Westaha rokê kanîk bûna av dixwar û dareke mezin jî wira bes heka wê rûnişî bêhna xwe vekê feqîr xwe neşî. Xew veçû, xew veçû veciniqê meyzan û kumekî tenê jî ve çantê wî de nîna. Rûnaka kumên babû. Ez gefê yê vada wela ti pêş nake, ez nake vada. Kêm kumên birna. Halo ser xwe re meyzan ku birrek meymûn ku herekê ser çeqilekê ya ku herekê kumek ji wajî kirine serê xwe da. Hop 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 hop. Ka kumên bidine min heyra. Ewî çi dikir wajî henekê xwe pê dikir. Qelidandin. Ka meymûna jî hemû ka. Serê xwe halo dikir, meymûna serê xwe halo dikir. Îcar ne wilo bi zarokî me jî me wilo me bi hevdû dikir. Teqlîd dikir ya Rebî çi Serê xwe tewêne meymûn serê xwe tewêne. Meymûn in, bêbav in. Gunha xwedîkî kahê dazê tiştekî ew jî wilo kên destê xwe halo kir, wey destê xwe halo kir. Destê xwe danî ser kumê xwe, wey destê xwe danî ser kumê xwe. Got aha ka ez ê kum avêjim belkî inşallah ew jî kum avêj. Kumê xwe girt û avêt erdê da wey jî kumê xwe girt rehma û wey jî avêt de binê derê erdê got aha rem kumê xwe da. Dana hemdû kire çandekê xwe da. Aqil zeka we jî divê. Bêje qurbana we ma gelî xwe. Hê jî firset heye. Bêya ku herê wallah elazim kulî bê xwestiya ji xêreke Xwedê re me biya vê alemê nekiribana û me bi xwe û esl û esasê xwe girtiba û me dijminê xwe nas kiribana û me dostê xwe nas kiribana. Ji xwe dostê me hindik in kêm in. Me zanîn me dijmin. Eglebê aleman hinga xwe dikin dost û ew dikin hemû dijmin in ha. Bêje dîsa dijmin wa li axir merra lil merra el milyon biya te ehzaba û te herekê eskerî û siyasî mesûla û qaida û zeîman nekir. Ji bîr kir wa. Bes kurdîtiya xwe bigirin, kerameta xwe bigirin û Xwedê Teala we bifxîne. Madem ki xort hene evê dîtir ne fawê baz din. Ev fahîş be parî na na ji ber herîsekê ye tiştekî wilo. Bes yê wa yani baweriya me bû heya. Hûn xort in wallah hûn car feda. Ma çi millet 20 hezar şehîd xort didin keçik û xort tariya xweşî bin. Çi ji me kirin. Vêca inşallah ew jî we fêm kir. Esselamu aleykum.